سەرۆککۆماری تورکیا ڕەجەب تایب ئەردۆغان پشتی سەردانیان خۆیان بۆ قەتار، ئیمارەت و عەرەبیستانە سعودی نەهاژی ئامادەکاری تێن کرین و پشتی هەیەمەکە درێژ ئەردۆغان بچە عێراقی. ئەف سەردان دەهەبدیتنە باڵیۆزی تورکیایە بەغدایê لەگەل سەرۆکوەزیرە عێراقی محەممەد شیع سوودانی دەهاتە ڕۆژەوێ و پلانسازی تێکردن و هەفتەیە بێ سەرۆککۆماری تورکیا ئەردۆغان بەرێ خۆ بدە عێراقی. تێ چاوەڕێکردن ئەردۆغان دوێ سەردانی دەم مژارە ئاوی، هەبوونا پەکێکی، نەشاندنا پەترۆلە کوردستانی، خورتکردنا پەیوەندیên ئابووری و بازرگانiyê birayedارên Iraqê re binirxîne. Pispor dibêjin şandeyeke berfireh ya Tirkiyê beriya serdana Serokkomar Erdogan dê serdana Herêma Kurdistanê bikin û di gelek mijaran da dê hevdîtin bên kirin. Zaten Türkiye'nin Irak Kürdistan bölgesel yönetimiyle de Bêguman peywendiyên Tirkiye li gel Herêma Kurdistanê di asekî bilinden he. Di demeke nêzik de Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî hatibûn Tirkiyeyê. Heta niha ne diyar e ku di Serokkomar Erdogan biçe hewlêrê yan na. Lêbelê beriya Serokkomar dê Wezîrê Karên Derve û Wezîrê Darayî û Gencîneya Tirkiyeyê biçin hewlêr û Bexdayê û birayedarên her du aliyan re duwarê enerjî, ewlehî, aborî û bazirganiyê de dê hevdîtin pêk bên. Pisporên enerjiyê ji balî dikişînin ser neşandina petrola Kurdistanê û jiyana heta niha geştiya Tirkiyê diyar dikin ku dê ev serdan bo vê mijarê jî bibe çareseriyek. Petrol boru hattı kapatılmadan önce yaklaşık günlük 500 bin varillik Beriya ku xeta petrolê bê girtin rojane 500,000 bermîl petrola Herêma Kurdistanê li ser xeta Ceyhanê dihate veguhastin. Niha rojane 40 milyon dolar ziyana Tirkiyeyê çêbiye û 4 mehin petrol nayê veguhastin. Heman demê de zirar û ziyan gihîştiye Bexda û Hewlêrê jî. Yek jê jî mijara sereke pirsgirêka avê ye. Di navbera Enkere, Hewlêr û Bexdada tê plankirin ku rêyên çareseriyê ji bo van mijaran bên peyda kirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dema Serokwezîr di sala 2011 de serdana Iraq û Herêma Kurdistanê kiribû û bi vê serdanê bingeha peywendiyên aborî, bazirganî û dîplomasî hatibûn awêtin. Her wiha di sala 2019 de jî Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu serdana Kurdistan û Iraqê kiribû û di vê serdanê de ji biryar hatibû dayîn ku qebareya bazirganiya di navbera Enkere, Hewlêr û Bexdayê de bibe 20 milyar dolar. Vuralê rîşmiş. Kurdistan 24, Enkere.